Navenda aştî û ewlehiya mirovan ya zanîngeha Amerîkî ya Kurdistanê di çarçoveya korbenda aştî û azadiya civakî de li bajarê Amedê kargehekê li darxistin û ezmûnên xwe ên penaberiyê ji aliyê akademîk ve bi beşdarvanan re parve kirin. Akademisyenên Zankoya Amerîkî wekî beşek ji vê konferansê CPIC de komxebatek bi navê ji koçberiye heta hevjiyanê, edalet, veger û entegrasyona civakî li Herêma Kurdistanê pêşkêş kirin. Em kerbêjîn wekû ezmûna Herêma Kurdistanê ku ev ke beşeke karê me her dê bas serkên wekû siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê çawa serederiyê li gel diketin, her wasa civakê Kurdî li başûrê Kurdistanê çawa teamilê li gel vê pirsê diketin, xalin here giring ku em xweşbextane çên bêjîn wekû ew hesta nav gelê Kurd heye, pirsa cender bêjîm pirsa koçberiyê gelek giring dixwazitin, çünkü ew xwe jî her parçek bûye ji vê meselê lewra tê digehetin hem wekû civak hem wekû xelk hem wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê jî wekû siyaseta wê yani zêdetir çetin xizmeta vê pirsê bêhterkirinê. Her wasa dîv raspar dit Cenabê Serok Barzanî ku giring vê meselê dibînitin. And equipment for managing the government. Komxebat ji hêla Dr. Jiyar Akhoporî ve hate birêvebirin. Doktor behsa ezmûna Herêma Kurdistanê bi niqaşek bi rastiyên dîrokî û hemdem ên civakên Kurd li Tirkiyeyê kir. Heman demî de got, gelê Herêma Kurdistanê rewşa koçberan pir nêz ve fêm dike. Serok Mesut Barzanî, Neçirvan Barzanî û Mesrûr Barzanî jî bi xwe demek koçber bûn. Ji ber vê yekê rewşa koçberan baş dizanin û giringî didin. Wan polîtikayên xwe ji bo parastina mafê mirovî birêve dibin. Ew hişîme hecme zora penabereketo ke werî degiriye pêwîstî be daiştînî siyaset heye, pêwîstî be aborî heye, pêwîstî be jêrxan heye ke Herêmê Kurdistan neybû و لە قەیرانی داراییدا بوو لە قەیرانی سیاسی و جیۆپۆلیتیکدا بوو وەکو ئەوەی کە ستەیت نییە وەکوی کە دەوڵەت نییە ئێمە باسیەوە دەکەین کە ئەم ئەزمونە هەرێمی کوردستان توانی بەباشی لێی دەرباز بێ و بە هاوکاری ڕێکخراوە نێو دەوڵەتیەکان توانی بەڕێوەبرایەتێکی باشی کۆچ بکە کە ئێستا لە ئەدەبیاتی ئاکادمی کۆچدا ئێمە دوو پرسمان هەیە بەتایبەتی کۆچێک کە دەوڵەتەکان بەڕێوەبەری دەکەن کۆچێک کە ئەکتەرە ناودەوڵەتی ئەکتەرەکانێک کە دەوڵەت نین هەرێمی کوردستان دەتوانم بڵم نمونەیەکی جیاوازە و جیاوازێک مانای باشەکەیەتی لە نەک لە ناوچەی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا لە هەموو جیهاندا ڕەنگە توانی بێتی بەو ئاستەی لەو قەوارەی خۆیدا بەو شێوەیە بەباشی پرسی کۆچ بەڕێوەبەرە. Doktor Ali Tatar û Umît Xweşnav parêzger jî beşdarê vê komxebetê bûn. Ew jî di derbarê nêzîkatiya herêmê ji bo koçberan de amajê pêkirin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê her tim mafê mirovî parastiye û her dem xema Kurdên koçberan bûye. Berdewam li ser vegerandina penaberên Kurd ji bo axa wan şuxul dike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.